Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo ji stûdyoya Bûyerê FM û bernameya Çirûskên Rojiyê silavên xwe da li we bin li ku bin bi çi awayî hûn li me temaşe dikin yan hûn me guhdar dikin em heyva Remezanê li we pîroz dikin hêviya Xwedê ku hûn vê rojiya han bi xêr û xweşî û selametî derbas bikin. Xelekek nih di bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Amel Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo bi xêrhatina Seyda dikin û dest bi xeleka xwe jî dikin. Êvara te bi xêr be Seyda. Xêr û silamet ser çavan. Guhdarên delal heger pirsên we hebin ji bo tevlîbûnê ji xwe dema dawî ji xelekê em ê veqetînin ji bo bersivdana pirsên we. Numra erdê 429 101 e. Di rêya WhatsApp re jî 093 82 80 81 4 em dikarin li bersivê we jî ji xwe vegerînin. Hem jî li ser weşana zindî heger pirsekî we hebe wan binivîsînin. Em ê cem xwe jî binivîsînin û wê bersiva wê bê dan. Rojane pirs hene ji xwe mijarekî gelkî girîng îro bê nîqaşkirin û li ser axaftin. Hêviya me ew e ku hûn jî lînka programê bi parve bikin ji bo dost û hevalê we jî ji vê xelekê sûdê bigirin û fêdê bibînin. Seyda mijara me îro sedeqe di heyva Remezanê de gelo wek wateya wêna ew sedeqe hin dibêjin ma gelo sedeqe çi ye û bi çi tê kirin jî yanî ka sedeqe jî çi ye dixwazin nas bikin û girîngî û ehemiyeta û mekaneta sedeqê di ola îslamî de çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê ez silavê li we dikim silafa Îslamê û Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Silafa ehlê cennetê ye. Xwedê Teala me tevde bike ji ehlê cennetê inşallah. Û me derbas bike cenneta xwe de ji deriyê Reyyan ve. Ew deriyê ku ê rojîgirt tê re derbas dibin. Û hêviya min ji Xwedê Teala ye ku her destpêka heleqê ez dixwazim dua bikim ku Xwedê Teala vê heyva Remezanê bike înşallah deriyê ferecê ji alemê tevî re û ji xastin ji welatê misilmana re û ev êş û bela înşallah ser me rabe. Em vegerin mewdûê me ê îro. Mesela sedaqê di Remezanê de. Ew Ramadan ve sedaqa. Taban sedaqa tasaddaqa bimana enu ata yani. Fe ew ata ew kurmancî em bêjin dan yani. Ew em bêjin xêr. Xêr. Di İslamê de gelek mekaneta wê hatiye. Taban gelek mane hatiye. Meselen wek bi bi pera, bi mal çê dibê tu bi sedeqê bikî, bi xwarinê çê dibê tu sedeqê bikî, bi çeka çê dibê tu sedeqê bikî, bi heme bi heme tiştî çê dibê. Heta bi meselen seyara te heye te yek bi xwe re siwar kir, ev sedeqe ye. Te sedeqa wê seyara xwe te da. Heta talîkê yanî gotina xweş. Ew rûyê geş. Rûyê geş bi tebessumuke fî wecî exîke Sedeqa. Sedeqa. Belê el kelîmetu teyyibe sedeqa. Fe sedeqa bi gelek mana tê. Fi'lul xeyr çi bi yanî? Temamen yanî weke tu bê el bir yanî. El bir yeşmel cemî enwa el xeyr yanî. Û sedeqa mero digihênê bir weke eniha wê bi mero Merahelê wê nişxwe. Belê. Belê. Fe fe Xwedê Teala yanî mekaneta sedeqê gelekî behs heta roja qiyametê eno însan temenna ne temenna temen nake ku vegerê dinyayê ille ji bo ji bo sedeqê bike. Tenê. Ebeden yani ne rojî ne li mêj ne dibê bes Rebbi irci'ûnî le'ellî a'melu salîhan fîma terekt erê û ser sedeqê yanî Xwedê Teala gotiye. Çima hingî roja qiyametê hingî fedla wê dibînê. Ew sedeqe jê re dibê nûr, jê re dibê di qebrê di tirba wî nada, roja qiyametê jê re dibê nûr. Fe Xwedê Teala dibêje Fettequllaha mestata'tum wesme'u we ati'u we enfiqu xeyran li enfusikum. Yanî wextê tu didê yanî xêra wê bêhtir li te ye ku li ê feqîr bibê. Rast e. Ji ber ku dibê wextê ku tu sedeqê tu didê, dibê beriya bikevê destê ê feqîr de dikevê destê Xwedê de. Subhanallah. Ebeden. Fe fe dibêje xeyran li enfusîkum ji we re baş e. We men yuqa şuha nefsîhî fe ulaîke humul muflîhûn. Şuha nefs yanî buxlê îtîqa bike dû ji xwe dûr bike. Bi mana nefsa xwe tahir kir bi sedeqa fe ew kesin ê muflih ê ku faiz in roja qiyametê. Xwedê Teala di Quranê dibêje Meselul lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillahî kemeselî kemeselî hebbetin enbetet seb'a senabîle fî kullî sunbuletin mî'etu hebbe wallahu yudaifu limen yeşa. Fe wallahu wasi'un alîm. Fe îzen yanî ê ku nefeqê dikin li cem Xwedê Teala di ber Xwedê de wek însak ê cotkar ê diçê hebekî tavêjê binê erdê ew heba hanê dibe sumbulek dibe heft sumbul hel sumbulekî sed lib genim dikeviyê de. Wallahu yudaifu limen yeşa ino roja qiyametê li cem Xwedê Teala Xwedê Teala jê re zêde dike. Xwedê Teala di Quranê de dîsa gotiye yanî gelek ayet û ehadîs gelek in yanî gotiye qul li ibadiye ellezîne amenu yuqîmus sala ve yunfiqu mimma razaqnahum sirran ve alaniye min qeblî en yatiye yewmun la bey'un fîhî ve la xîlal yanî ne bey' tê de heye tîcaret tê de heye ew roj û ne xîlal ne kes feydê didê te, ne kes menfeetê didê te. Rastmalê te emelê te yî. Ebeden, xaseten sedeqat. Ji ber wilo ana tu dibîne yuqîmu sala we yunfîqu mîma rezeqnahum. Di Quranê de çi mewdi'ê mêj hatiye, Mutelazim pê re. ebeden sedeqe pê re hatiye. Ellezîne yuqîmûne sala we mîma rezeqnahum yunfîqûn. Ellezîne yuqîmûne salat we yu'tûne zekat. Ellezîne yuqîmûne salat we hekeza. Yanî daîmen zekat û sedeqat bi mêjê re tên. Çima nê mêj yanî tiştek cesedî ye. Tamam. Zekat muteelliqa bi mal ve. We sedeqetu burhan wek pêxember gotiye aleyhî selatu weselam. Fe pêxember jî aleyhî selatu weselam hedîsa meşhûr de gotiye ya sehîh de gotiye sebe'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille illa zilluh Kesek ji we ew ê ku heft sinf dikevin bin siha erşê Xwedê de, roja ku sih ji siha erşê wî pê ve nîne, Xwedê Teala înşallah me bike bin siha erşê xwe de. Yek ji wan e dibê Reculun tasaddaqa bi sadaqatin fe exfaha. Li vir ser yanî sir السر في الصدقة. Ev jî muhim e Seyda. فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ولا يمينه ما تنفق شماله. Yani destê yê rastê niza rê rastê nizane ê çapê çi de û ê çapê nizane ê rastê çi de. Yani eno sirriyetek tam. Meqsed jî ne riya bi ne Temamen yani wê merwere inşallah teala. Seyda di heyva Remezanê de ji bo çi Yanî mirov timî yan jî ola îslamê wilo fedl û girîngî û ehemiyet dayê dê di heyva Remezanê de meseleya sedeqê. Belê. Bêşek yanî di Remezanê de fedla sedeqê di îslamê de bêhtir hatiye. Welakin ne mana wê ana hinek hene bîra sedeqate nabin Heta Remezanê yanî. Taban ev jî yanî musîbetek e yanî. Teyb baş e ma ê feqîr hema di Remezanê tenê de dixwe. Bere 11 meha bimrê wala bikevê sûbatê de wek hirçe ne dub dibê dikevê sûbatê de yanî çend meha heta mûsimê wî tê derdikevê. Feqîr yewmî dixwe, yewmî jer lazim e. Fe weke dibê ala medar el am yanî her roj ev feqîr bi hacet e yanî. Taybet hatiye ser fedla sedeqê di Remezanê de welakin em dixwazin bidin xuyakirin ino sedeqe ne bes di Remezanê tenê de. Yani hinek hene em ji veke gotina me ji wa kesa re ye. Ê ku bîra sedeqa nabin illa di Remezanê de. Yanî em xwazin no hon saeta we xweş hon di Remezanê de çilo çêdibê hin gelek hene ez nas dikim tuccar xaseten cerda xwe zekata xwe dihêlin di Remezanê de. Tamam. Ji ber çi? Ji ber ku ana yanî te pirs kir çimanê çimanê yanî ew tuccar yanî dibêjin ino ecir tê de mudaaf e. Îro yekî tacir hinek wilo sedeqe dan, yanî ku ez dixwazim ino di Remezanê de ji ber ku ucûr tê de mudaaf in yanî. Ma sêda ne dibêje el-hesenetu bi eşrî emthaliha? Ekîd. Di rojên normal de ji xeyrî Roj timamê salê de. Ema di Remezanê de xêr bêhtir e. Xêr ebeden yanî. Ji ber ku her ferzekî Bi heftê ferzî ye. Û her sunnetekî nafîlek bê wek wek ferzekî ye. Wehekeza. Yanî herfek ji Quranê bi deh hesena ye. Bes di Remezanê de mudaaf e. Ve hekeza. Hemû ucûr û sedeqat tê de mudaaf in. Û ji ber çi tişkî dî jî ji ber ku haceta xelkê di Remezanê de bêhtir e sedeqa. Mesrûf e. Yanî însan birçî ye, rojî ye. Ber eydê meselen ber ku cil cilkê eydê iltîzamatê eydê hene meselen qûtê xwe wê ji heyf ji mehkê re deynê mûnetê xwe xiradê sihûra xwe ê meselen savara şekira îla axirî yanî weke dibê mustelzemat. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam bi xwe Yanî bêhtir di Remezanê de wekî dî jî sedeqat kirin welakin dibê di Remezanê de bêhtir dikir. Di hedîsê de hatiye dibê kana sallallahu aleyhi ve sellem cuduhu yetedaafu fi şehri Remezan ala geyrihi mineşşuhur kema enne cuda rabbihi yetedaafu fihi eyda fe innallaha cebelehu ala ma yuhibbuhu minel exlaqil kerîme. Yanî ji ber ku dana Xwedê bi xwe jî di Remezanê de pirtir e. Fe Xwedê Teala ew fitra, ew cibîle, ew xesla da Pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kane ecweden nasî bil xeyr we ecwede ma yekûnu fî şehrî Remezan. Yanî wekî dî jî kes wek Pêxember selam merd nebû. Comerd bû. Welakin di Remezanê de dibe hê bêhtir. We kana ecwede bil xeyrî min er-rîhil mursele. Ew hewa ku tê û xêr bi xwe re aniye û em ser de eyşin, Pêxember selam dibê ji wê merdtir bû yanî. Fe ji vir hatiye ino fedla sedeqê di Remezanê de ewelen li şeref zemen. Yanî ino Xwedê Teala Mubarek e, heyvek temamen mubarek e, heyva yanî pîroz e. şehr mubarek yanî Xwedê Teala roj in, dem in, ewqat in salê de hene, cih in hene Xwedê Teala ehemiyetek daye we bêhtir ji deverê dî ew ji wextê dî. Fe yek ji wana Remezan ji ber ku fedl zeman tê de heye û mudaefetil ucûr wek me gotî tê de heye. Ya diduwa ê ê bi rojî bê meselen belkî meselen karî giran bê nikarê herê Meselen amilê sebê feqîro herê du teneke bibê divê werê avê vexwe. Dixwazê rûnê ji bo xatirê îbadetê ji xwe re ji xwe re rojiya xwe bigirê. Wextê rûnişt mihtac e. Divê arîkariyê pêr bikê. Fe ew ne arîkariya kesê rojî bê ê ê qaim bê ê zakir bê ser ser taetê. Ya dî yanî wextê ku cem Neqebîna rojî û sedeqê de ew na dibêje dibe sebebek ino derbasî cinnetê dibe wek ku hedîsê de hatiye, Inne fil cennetî ğurefen. Çor vê hedîsê hez ke, hedîske xweş. Inne fil cennetî ğurefen yera zuhuruha min butuniha. Dibe yanî ji derve wek çawa tu li hundirû dibînê ji derve tu lê dibînê. Bi mana weke dibe çilo yanî weke dibe malek şûşe ji bellor yanî. Wilo hingî xweşik e. We butunuha min zuhuriha û tu ji derve jî tu li hundirû jî tu ji derve dibînê weke çawa tu li hundirû dibînê. Qalu limen hiye ya Resulallah? Ew ji kê re ye ew malê wilo xweş? Ha? Dibe qale limen tayyebel kelama. Gotina xwe xweş kir. Wa at'ama at-ta'ama wa adama as-siyama wa salla bil-leyli wan-nasu niyam. Fe izen at'ama at-ta'am wa adama as-siyam. Wextê ku pevre îctîma bûn, ew xurfê di cinnetê de, ew weke dibê ew xweşiya henê ji wa kesa re ye. Fe ji ber wilo yanî di Remezanê de hatiye bêhtir mesela danê ucûr tê de mudaaf in û hem hacet jî heye yanî. Ji xwe em dibêjin ji beşêk ji pirsa me yî ana jî yanî hîn jê jî bersiva wê ji xwe di nav axaftinê wê yî ana de jî bûn seyda. Ji bo çi sedeqe yanî bêhtir yanî girîngiya wê û xêra wê bêhtir e di heyva Remezanê de yanî bêhtir çima? Belê em me niha me behsê kir bes fedla sedeqê bi şekil am yanî taban wek me gotî ala tûl divê welakin di Remezanê de wek ana me gotî. Ema fedla fedla sedeqê di Remezanê de. Û dervî Remezanê de jî yanî. Sedeqe bi xwe yanî. Ebeden tema yanî ewelen dibê el sedeqa tutfi'u ghadab Allahi azze we cel. Yanî Xwedê Xwedê Teala yanî yaghdab çawa yerhem. Fe wextê ghadaba Xwedê Teala bi sedeqê tê tefandin yanî. Wextê însan sedeqê dike, Xwedê Teala jê tê jê razî dibe, lê tê rehmê. Fe dibêje inne sedeqete sirrî tutfi'u ghadaba Rabbî tebareke we teala. Ev hedîse hedîseke sehîh e. Ya diduwa guneha pê efû dibin. Bi sedeqê guneh pê efû dibin. Weke çi? Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Wessedaqatu tutfi'ul xetî'ete kema tutfi'ul ma'u ennara. Ew jî kezerê. Çawa av agir tefênê, wilo sedeqa guneh Vedimirîne. Divemirênê. Ya sisiya xwediyê sedeqê dûrî agir dike. Pêxember aleyhî selatû weselam got, Fettequn nara Welew bi şiqqi temre yanî hifza xwe bi xwe biparêzin ji agirê cehnemê welew bi qetek xurma, nîv xurma, şiqqi temra nîv xurma. Yanî bi mane no çiqas sedeqe hindik bê tu xwe bi wê sedeqê innel qelîle indallahi kesîr. Li cem Xwedê Teala rubbe dirhem sebeqe mî'ete elfe dirhem. Yanî ne ne bi dana gelekê jî ala fikra yanî. Ixlas. Bi mebde'ê yanî. Ixlas ji bo cihê Xwedê bê yanî. Însanek belkî bi melayîna infaq bike ji bo riyayî. Ema yek rajî heza wereqî ixlas ji bo bi dizî ve ji bo Xwedê dayekî feqîr mihtac ew hezar bi weqa melayîna ye. Fe ne pirbûna yanî geleke jî yanî ne pirbûna sedeqa ye. Ya dî dibê ê muteseddiq Xwedê Teala wê sedeqa wî jê re dike weke weke sîkê ser serî wî re her yekî roja qiyametê di bin siha sedeqa xwe de ye. Ew roja wextê ku tavik nêzîkî serê xelkê dibe bi qederî mîl û alem dikeve xwêhdana xwe de û di ezab de ne heta ê kafir dibe yanî temenna dike dibe welew îla cehennem bes ez ji vir xelas bibim. Di fikra wî de yanî hingî mewqif zehmet dibe di fikra wî de cehneme ji vir xweştir e yanî hingî zehmet dibe wî çaxî ê ku sedeqe dikirin ew her yekê di bin siya sedeqa xwe de ye. Kullu mri'in fî zilli sedaqetî hetta yuqda beynen nas. Ê ku sedaqet kirin ew na bûy mewqifî na şerê. Di xweşiyê de ye, di sihikê di bin sêkê de ye heta ku hisab xelas dibe fe yu'mer bihî île el cenne înşallah. Ya dî bi sedaqê yanî wek bê Xwedê Teala şîfayê dişênê. Fe ez dibêjim yanî li ji vir ê ku nexweşekî wî hebê dawu merdakum bisedeqa. Dawu merdakum bisedeqa û ez diekidênim serê. Yanî ê ku nexweşkî wî hebê yanî wê çê bi melayîna ser îlacê deynê ew hezara bi sedê hezara qismekî ji wana bik sedeqa. Behwer ke ew sedeqa Yanî taban şîfa destê Xwedê de ye. Wextê te niyet bi xalis ji bo wecihê Xwedê te ew sedeqe da, Xwedê Teala şîfa da bê weqa îlaca jî. Yanî belkî ew sedeqe bibê derman ji nexweşê te re, muqabil belkî tu bi dihê hezara tu derman bikirî. Tê min im vê gotinê. Ebeden yanî ev şek tê de nîne. Mezal pêxember gotiye aleyhisselam ekîd e yanî sadiq e. Seyda li vir pirsek jî berî ku em mijara xwe. Mesela ji bo ku yanî guhdar û temaşevan sûdê ji vê xelekê jî bigirin û ji hev derxîn. Yanî sedeqe ne nidir. Em hingekî xwezî û ser vê jî mesela hin jê dibêzê ez ê nidir bigirim heger filan tişt bû ez ê filan tiştî bikim. Xwezî hûn ji me re vê jî şîrove bikin ji ber ev mijar gelekî muhim e. Yanî mesela hinekî wekû Yanî berberiyê tê de heye. Nizanim eger hûn ji me re vê şîrove bikin. Berî wê ne ew li wek wek torfekî yanî divê divê yek kurî nexweş bû. Fe diyayî ser digirî. Yanî gelekî nexweş bû. Elmuhim got go çêleke wa hebû. Got ku kurê min rehet bibe ez ê vê çêlekê bigurênim. Pîrekê lê meyza got ew çêlek tenê ye. Got keçê ka ber kurik rehet bibe ya dila dila de. Yanî evna haşa nedir eslê nedirê ino tu tiştekî bidê sedeqa lî wechillah ino tu nexweşiyê min rehet bikê. Ev. Meselen ev welîmek, ezîmek, meselen çend kîlo goşt feqîr kîre ji bo xatirê kurê min di îmtîhanata de bineçhê, di îmtîhanata de diqedimê nê li Şamê ye, ez li vir sedeqê didim. El esl ev e nedir. Welakin me xelkê çi fêm kiriye? Heger keenno şerta bi Xwedê re dikin. Ev na dibe sedeqa bexîla ye. Ê bexîl bê. Heger ku meselen file meşrûeyê min necihî, Ez ê 100,000 bikim sedeqa. Ne bide û ji Xwedê bixwaze. Xwedê kerîm e. Çima delîlê sîqetê ye bi Xwedê Teala. Wextê ku te da û te jê xwest, mana tu tu bî kul sîqa. Sîqeta te bi Xwedê tê, te da. Heta ku nedê jî, carna nedana wî dana. Subhanallah. Ata yanî el mena carna ata. Allahu alem. Allahu alem bi hikmeta wî tê wextê ku nedaye te ji hikmetekî nedaye te û wextê nedaye te bêhtir li xêra te ye ku ku wextê ku dabane te belkî ji te re ne baş bane. Dibêje Îmamê Ibn Ata Sekenderî dibêje dibê rubbema a'taka femenaak we rubbema menaaka fe'ataka. Tamam. Mexze jî heyî rast e. Mexze ye yanî eno daye te welakin heqîqeten tu dûr kirî. Xwedê çêtir zaniye. Tamamen yanî hikmeta Rebbil Alemîn tê de heye. Fe ev e yanî ferq neqebîna nedir eno te tiştekî bidê ala sebîl eno yanî tiştek biheqiqê ew pêk were yanî. Ema sedeqe di haletê adî de yanî mero sedeqê didê bê ku yanî eno hacetek te bi Xwedê heye. Temamen. Belê gelek basit e. Veger nuqta xwe. Ya dî jî sedeqa tedfe'ul bela wek pêxember gotiye aleyhî selatu weselam. Yanî ev ne weke tu bê heqîqî ye yanî. Wellahî yekî carekê ji min got, got min got min sera xwe tajond, got ez şar êr derbas bûm, got min dît dengê yekî dibakê lillah lillah. Got wellahî got niza min li firê min da û ez sekinîm û ez paya bûm niza çi şuûr û li mir çêbû dengî ket guhê min de. Got min çû min sedeqek dayê de. Got ez meşîm. Got ez hatim rêkê de niza got çi ket pêşiya min de çi got yanî subhanallah weke dibê Ala şefa yanî ino hindik mabû ku ez hadisê çêbikim û Xwedê ez jê stirandim, ez hefizandim. Yanî fe ew dibêje dibê belkî yanî ew ekîd e ne belkî ew sedeqe bû sebebê ino bela jê dûr kir. Rast e di civaka me de dibêje dibê filan keso tişt yanî tu ji vê belê qediya yan jî ev tişt per çênebû qey te gepik nada bû feqîr. Yanî civatê de. Temamen yanî wilo dibêjin. Dibê es-sedeqa tueddî îlel birr. Bir ya tiştê herî baş yanî xeyr. Yanî weke dibê qimmetul xeyra el bir. Fe ji ber wilo Pêxember sallam gotiye len tenalu ayeta Quranê len tenalul birra hetta tunfiqu mimma tuhibbun. Ne tiştê ji mir ne lazim ew çekê qeteyayî ew ê kevin ez ran bidim na. Tiştê ku ji xwe jî tînim zê temamen ti ijê dike yanî. Ya dî sedeqa yanî bereketê çêdike. Ji ber dibêje hedîsa Pêxember sallam dibê ma nequsa malun min sedeqa. Ma nequsa malun min sedeqa. Ti carî mal kêm nabe bi sedeqê. Ya dî Xwedê Teala ucûra yanî jê re didaifênê innel museddiqîne wel museddiqatî we aqradullaha qerdan hesenan yudaafu lehum we lehum ecrun kerîm. Ê ku sedeqa de dikin, qenciyê dikin, Xwedê Teala ille wê ji we re mudaafe bike yanî. Taban ev weda Xwedê ye. Ve inne wa'dallahi heq. İnne wa'dallahi heq. Yani yek bitirse in walla destê wî dir'erê heta ku sedeqekî bide mana tu sîqeta wî bi Xwedê nîne. Hîç baweriyekê be. Wextê ku tu didê sîqeta te temamen bi Xwedê were in wextê ku tu sedeqekî didê zanibe Xwedê wê deh xêra wê li te bike yanî. Wê derîkî dî wê ji te re veke yanî. Ya dî jî dibêje ev her cinet cinetê de heşt deriyê cinetê hene. Yek ji wan e Babur Reyyan deriyê rojî ye ê la yedxul minhu illa saîmûn inne fil cennetî baben yusemma Reyyan la yedxulu minhu illa saîmûn. Di cinetê de heye babu sedeqa. Fe ew ê ku sedeqe dikirin roja qiyametê dibakin we wer Di deriyê sedeqa re derbas. Belê kerem kin. Ebeden yanî ew na ji wa tenê re ye. Fe yanî. Gelek fedla sedeqê heye welakin bi kurtayî yanî ji bo xatirê heleqa me alîkariya me nake. Belê rast e. Seyda niha jin di malê di malê de ji xwe ez bawer im pirê pirê jinan di malê de ew semyanê malê ne ew xwedîn mesrûf in û dan û standinê de ji xwe di roj di heyva Remezanê de barê giran heyî li ser wê Jin dê rojî digire û dê xwarinê çê dike û dê mesrefê debit dike. Rola jinê di dana sedeqê de wekû ji xwe semyana malê yî. Hinekî ji me li ser wê na biaxiv Seyda. Belê evna mewduek muhim e yanî xaseten mutabiînê me gelek belkî jin jî hene yanî. Taban ev mewdû gelek muhim e ji ber pîrek bêhtir di malê de ye. Û belkî yanî yekî bi hacet werê li derî bixe îla axirî. Fe darûrî ye eno pîrek bi zilamê xwe re nesiqandibe ev mewdû. Yanî weke dibê berî hingî îtîfaq hebe yanî. Çima nê? Ji ber ku ne ji heqê pîrekê ye eno bê izna zilam sedeqa bike. Temam e ji ber malê wî ye. Li vir li vir yanî nuqtek heye ez dixwazim wilo qenc bidim xuya kirin. Divê tefwîdê ji zilamê xwe bistênê. Ya ema tefwîd am ino kî feqîr were însanek bi hacet bê ehlekî wê bê ehlekî wî bê meselen serbestî li sûkê ye meyzand însanek bi hacet e li îyadekê ye meyzand Heqê meînê bi feqîr kî nîne. Yanî tefwîdek am jê bisênin û elkûdê bim ku sedeqe ji yanî min derxistin xêra te jî jê tê û bi izna te bê. Izna wê da xelas ev bû tefwîd am. Wa îmma tefwîd xas. Ino feqîrek heye mihtacî emelîkê îla axirîhî me te iznê didê meselen em ra meblexek pere em bidin erîkarî pê re. Tefwîd xas û tefwîd am heye. Fe gerek çi pîreka heyî, pîreka bi aqil bê. Bêvîm ku dengê me jî bikin. Temamen yanî. Yanî tefwîdekê ji zilamê xwe bistêne ino wextê ku sedaqa hebê. Yanî mêze dibê diya me Aîşa ridwanullahi aleyha pîreka pêxember sallam dibêje di hedîskê dibê tesedeqet bi seb'îne elfe dirhem we kanet tureqi'u thewbeha. Yanî cilkê wê ne Yanî ne ew cilê wilo wilo ew mebalixê mezin didan. Fe dewra pîrekê di sedaqata de gelek heye yanî muhim e. Dibê Malik ibn Dînar ji xwe vê his ke yanî ecêb yanî em hêvî dikin ji Xwedê ku Xwedê Teala pîrekê me bike wek va pîrekê wilo salih yanî. Dibê Malik ibn Dînar teban ew na ji tabiîna ye û ji weke dibê ji kîbarê salihîn e yanî. Dibê deriyê mala xwe rûniştiya meyzand yekî feqîr hat. Belê. Dibe ê feqîr hat ji xwe re dixwaze. Berê xwarin kêm bû, meselen pere tune bûn û keda îlaxirî. Fe ew înan zanîbû selikek xorme li cem wan malê. Berê xwarin kêm bû yanî xorme bû heger yanî genim bû. A genim ji kêma yanî. Fe dibê dibê gote pîreka xwe got ka her wê selika xormê bêne. Dibê aniya pîreka wî rast in çi aniya. Yani ne wek pîrekê ana tê çikê tu bi sena ev na ji zaroka re ye bi sena ev qût e na. Fe anî jê re anî jê re dibê rabû nîvê selikê da ê feqîr. Kê mal. Malik bin Dînar yanî dibê nîvê selika xurma da feqîr û nîvê dî da pîreka xwe heta wilo feqîr meşî got pîreka yî dibê ha hew Xwe dike ji kîbar zahidîn de ev e zuhda te. Ev e sîqeta te bi Xwedê. Te te nîvê selikê te da ê feqîr. Dibê rabû Melk Melk ibn Dînar fêm kir. Bakire ê feqîr got were were. Vegereya ye. Dibê rabû xurbê pêr jî kiriye selikê da selik timam dayê de. Temamen. Fe fe me ev pîreke Malik ibn Dînar bû yanî. Kêm hene sexî bi rastî. Dibê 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 misluke yanî wilo kirtan jê re. Gotiye misluke yusemma zahiden. Ev e zuhda te yanî. Dibê piştre wilo jê dibê her raeyte eheden yeb'ethu ilel meliki hediyeten mukessera. Yanî hediyek wilo kêm yanî ew hindik. Ew eybûyî bi mesela. Ev me got berî tu bidê feqîr dikevê destê Xwedê de. Femezê pîreka wî çilo erîkar bû jê re. Bîr bir berê rastî. Pîrekê îro dibêjin tê ênê tişkû dê tênê tê bênê. Tu bidizê jî tê ênê. Tamam. Pîrekê berê ê Salih bi zilamê xwe derdiketin heta devê derî. Digotin zilamê xwe devê derî yuwedîûnehum xatir bi wan dixwestin. Digotin digo îtteqîllahe fîne. Heya te ji me hebe. Fe-innena nasbiru alel-cu' welakinnena la nasbiru alen-nar. Em karin sebrê bikişênin ser birçîbûnê, ser feqîriyê. Emma em em nikarin sebra me ser agirê cehnemê tune ye. Rast e. Elîyazû billah. Fe yanî gerek pîrek di heta di nehiya madî de yanî arîkar bê bi zilamê xwe re û xaseten di meseleyê sedaqate yanî wî bişecînê. Xaseten ji aliyê ehlê wî nave yanî. Mesela sedaqekî bide nebe wela çima. Bena ew mubadere cem bi yenî. Temamen. Berê yanî xwediya fikirê bi cayê ditinê. Ez bîn bîra guhdara ku dema me mayî ji bo ku em bersiva pirsê we bidin heger pirsên we jî hebin li ser nomera erdê 429 101 her wiha li ser weşana zindî jî ji xwe name hene em ê wan jî bersiva wan bidin. Bûyer erebî di bin xizmeta we de yî hûn binivîsîn pirsa xwe em ê li we vegerînin. Li ser WhatsApp jî heger hûn bixwazin binivîsîn kesên li dervî welat jî 093 82 80 81 4 em ê bersiva pirsê we bidin. Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li hundirê stûdyoyê yê. Mijara me îro li ser sedeqê dana xêrê yanî. Seyda kesek ji xwe re dipirse gelo baş va hûn ser sedeqê diaxivin û me nas kir û çawa ê gelo kî ne ew kesê ku cemê sedeqê bidin wan e ew fîet û esnafên cûreyên kesên xelkên ê gemê sedeqê bidin wan ew kî ne? Temam belkî ev mihwerê me yê talîbê jî ji ber ku wext nema Wext jî nema rast e. Ser fedla sedeqê em karin mewduê me yê sibe înşallah. Taban esnafê sedeqê wilo bi kurtayî Xwedê Teala di Quranê de daye xuya kirin heşt esnaf in. Taban li vir wextê em bêjin sedeqa, sedeqa du qism in. Sedeqa ferd heye û sedeqa tetewuî heye. A ferd divê heşt sinf hene divê ji war herê. Innema sedaqatu lil fuqara wel mesakîn wel amilîne aleyha wel muellefetî qulûbuhum wel gharîmîn we firrîqab we fî sebîlillah we bnis sebîl. Ev kî ne em şerh bikin wilo bi kurdayî ya ewil feqîr. Feqîr kî ye ê me'dûm e tişkî wî tune ye mewridê wî tune ye. Ê miskîn miskîn heye ratibî heye bes têrayî nake. Mewridkî heye bes ne kafî ye jê re mesrûfayî naxetênê. Êdî me got el amilîne aleyha ew ê muwezzif ser yanî beytilmal. Êdî el muellefetî qulûbûm ê nû ê nû bûne misilman. Ji bo xetirê me bikişênin ino ino teamula îslamê û başbûna îslamê yanî. We fi rîqab rîqab berê ebîd hebûn ew dikirîn û ew azad kirin teherrandin. Ana ji cihê wana de evê girtî di hepsa de. Windane bi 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 dehê sale mehkûmî xwarine mero karê meselen weke dibê bi kefalê ew mero wa salê wa bikirê Ji bo mero wa derxê. Ev dikeve cihê rîqabe de ulema fetw pê daye. Wel gharimîn ê deyndar e, medyûn e. We fî sebîlillah di cîhadê de ye. We bnî sebîl ê ku musafir e rê pê qut bûne yanî ji ehlê xwe qut bûye û welew li beledê xwe têr e jî welakin feqîr bûye ji ber ku musafir bû û inqet'et bî subul. Tamam. Seyda li ser ser WhatsApp jî dibêje هلا انا ماني موظفة كيف بدي اتصدق؟ طبعا زوجي يتصدق ينحسب لنا اثنيناتنا؟ Ekîd e yanî însan wextê ku ser niyeta wî dimêne ev sedeqa hene di ber weke sedeqa serê min û zarokê min û mala min û pîreka min û dê û bavê min xelîs innema el emalu binniyat. Kekê Mahir jî dîsa jî ev pirs xwe rojane tê ji bo ew dibêje li Elmanya me kefaret an jî zekat danî kefaret yo kul yom Ramadan. Kefaret kul yom Ramadan 6 euro û fitra heftin ew hinka gotiye heştin yanî belkî ji beled heta beled ferq dike. Belê rast e. Em spasiya we dikin guhdar û temaşevanên me spasiya Seyda jî dikin em ê Rojane li benda me bin pênc û ribek li bayê nîv saetê em ê bi hev re bin. Li benda me bin ji xwe sibe seyda mijara me jî gelekî girîng e. Wê seyda ji me re bêj bê mijara me sibe çi ye? Li benda me bin û pirsê xwe jî hazir bikin. Seyda wê pir mijara me çi bi Tamam sibe inşallah tekmîla mewdû ser yanî sedeqa welakin bi taybet yetama, sêwî û eramil yanî xaseten ev zirûfê beledê me. Em ê bi diayekê digel Seyda de em ê ji xwe xeleka xwe bernama xwe bi dawî bikin. Spasiya guhdarkirina we û temaşekirina we em ê bi Seyda re diakê. Taban hinek pirs hatin yanî me nikarîbû. Înşallah siba em ê bersiva we bidin înşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme teqebbel salavâtena ve siyâmena ve qiyâmena ve cemî'a ta'atina ve ec'alna ya Rabbena min utaqâi şehri Ramazanel mübarek. Allahümme azillena tahta zilli arşike yevme la zille illa zillu arşike ya Rabbel alemin. Allahümme ec'alna minel mutasaddiqin. Allahümme ec'alna minel hadînel mehdîn. Gayre dâlîne ve la mudillîn. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.